Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 171. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de û çend dersê ji beriya wê de jî em ser adaba wergirtina cila disekinyayî ka cilwergirtin gura suneta Pêxemberê Xweda eleyhîssalatu selam çawa ne û mo diqetê çi bike li wergirtina lîbas û cila de. Em gihaviye hedîsa 796ê. Gura Rîza Riyadussalihînê em ê ji dera mayî tî dest bi bikî bixwînî, Wa an Ebî Curey'in Cabir ibn Suleym'in radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Curey'ê Cabirê kurê Suleym hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Re'eytu raculen yasturu n-nasu an re'yihi la yequlu şey'en illa sadaru anhu. Ez çûm Medînê, me zelamik dît, me mirovik dît, insana hemiya biya wî dikira. Yanî böyle hemî li gustîlka wî de bîn û ştexaliya wî dernaketin. La yeqûlu şey'en îlla sadaru anhu, çi bigota xelkê yanî yên dûra wî, hevalên wî mutleqa biya wî dikir, dikirin, wey wî çêdikirin. Ji ewa wî ştexaliya wî dernaketin. Qultu men haza? Bijo min got ev kî ye eceba? Ev ev mirovê he kî ye? Qalû Rasûlullahî sallallahu aleyh weselem. Min gotin Pêxemberê Xwedê ye aleyhî salatu weselam. Qultu aleykeselam ya Rasûlallah merrateyni. Min got min di neqla got Aleykeselam ya Rasûlallah. Selam ser te ya Resûlê Xwedê. Aleykeselam. Muhlî selam da di neqla. Qale la tequl aleykeselam. Pêxemberê Xwedê got me nebêje aleykeselam. Nebêje aleykeselam. Aleykeselam tehiyyetul mewta. Çimku aleykeselam îfada aleykeselamê silama miriya ye. Qul esselamu aleyke. Bêje esselamu aleyke. Nebêje aleyke selam. Bêje esselamu aleyke. Welî bêje qale qultu ente Rasulullah. Got min got tu Rasulê Xwedê yî. Qale ene Rasulullahi lezî îza esabeke durrun fede'ewtehu keşefehu anke. Ez qasidê zat wî Xwedayê me ku wextê ku zirare zirare bê serê te û nexweşîke û nebaşîke bi serê te bê, fede'ewtehu te dua ji wî bixwazî, te dua jê re bikî, dua ji wî bixwazî ji Xwedê, keşefehu anke, yê wê zerarê, wê tehlûkê ji ser te berteraf bike, ji ser te rake. Eynî ew kesê ku defe'kirina zerarê li destê wî de, Ez qasidê wî Xwedayê me, ew Xwedayê ku wextê ku zerare bê serê te, zerare bigihî te û te dua jê te dua jî bixwazî, ew wê zerarê ji ser te defa dike û ji te dûr têxe. Ve îza esabeke amu senetin fede'ewtehu enbeteha leke. Wextê ku Xela salekê ser te de bê. Xelakê ser te de bê, te dua jê bixwazî, ji Xwedê dua bixwazî, yê nebatatê te û dexl û danê te hişîn bike. Yê wê xelayê ser te rake, yanî ev qadirê ser vê ye jî. Ve îza kunte bi erdin qefrin ew felatin fedallet rahiletuke fede'ewtehu reddeha aleyke. Wextê ku te li deştekê de bî yan jî li çûlekê de bî, deştik welî pê însan û pê mirov çû deştik welî xalî û varî de bî, vêca te heywana xwe winda bikî, deva xwe an hespê xwe winda bikî û xwarina te vexwarina te jî ser barê wê de bi, li barê wê heywanê de be, Ti dua jê bixwazî, ti dua ji wî Xwedê bixwazî, reddeha eleyke, yê bikaribe wê ji te vegerîne. Qadirê ser va tiştê her hemî ye, yanî zerar û menfaet hemî destê wî de ye. Ez qasidê wî Xwedayê me. Qale qultu i'had ileyye. Got min got ka tewsiyeke li min bike. Ka tewsiya li min bike. Madem ki te te qasid te qasidê te Resûlê Xwedayê hûrî yî, wî Xwedayê yî, ka nexwe tewsiya li min bike. Qale la tesubbe eheden. Got dijwîna neke ti bî tişta. Pê duaya, pê duaya û dijwîna û nifîna li ti tiştê neke. Tişta nebaş û nexweş û weke nifîna, weke dijwîna, weke bêduaya ti tişt ti kesê neke, li ti tiştê neke. Qale, beca rawî dibêje, ew ê ku ev hedîsa he neqil kir dibêje, Fema sebebtu ba'dehu hurren wela ebden wela be'îren wela şaten. Piştî wê rojê me bêduayî û nifîn û dijwîn ne li mirovik hur, ne li mirovik ebd, ebd, kûle û ne li devekê wela be'îren ne li devekê wela şaten neke ne jî li pezekê nekir. Min nifîn û dijwîn û bêduayî Tibbî keso li tibbî tişta nekir. Piştî wê rojê Pêxemberê Xweda ev tewsiye li min kirî heta nuhu. Hûlî dewam kir Pêxemberê Xwedê got, Wela tehqîrenne minel me'rûfî şey'en. Ew qenciya li te bê kirin wê biçûk nebîne. Çi yanî çi qencî li te hatî kirin wê qenciyê biçûk nebîne. Yanî nebêje ma çi li min kir, ma çi qencî li min kir. Ev manayê ya hedîsê ev e yek dijî, yanî ti qenciya biçûk nebîne ma qe ez vê qenciyê bikim yê çi pêva bê? Yanî ma çi qîmetê we heye? Ti bî qenciya biçûk nebîne. Çi li te hatî kirin û ji bo teşekurê, ji bo efendim bersiva di bersivdayînê û yan jî ti qenciya biçûk nebîne, çi biçûk çi mezin hemî qenciya bike. Nebêje mesela ev berke heye biçûk vê rêyê de ye, ez bavêjim çi ye, ez natavjim çi ye. Ev mêrîk e, ez qencîkê lê bikim çi ye, lê nekim çi ye, we nebêje, ti bî qenciya biçûk nebîne. Yanî biçûk û mezin her qenciyê ji dest te vavê bike. Yan jî ew qenciya li te hatî kirin biçûk nebîne, bêje ma ev, nebêje ma ev çi ke, yanî vî li heqê min de kirî, ev qencî li min kirî, ma çi ke, çi qîmetê we heye? Ne hewce teşekurê ye, we nebêje. Ve en tukellime exake ve ente munbasitun îleyhi weçhuke. Tewsiyeyek ya min a dijî li te, dîsa pêxemberê xwe tewsiye, dewama tewsiya xwe dike, Ve en tukellime exake, wextê ku tu birayê xwe yê misilman re peyivî, ştexilî, ve ente munbasitun îleyhi weçheke, rûyê te lê beşaş be, welî lê ebûs, şê welî lê rûyê ebûs û rûyê tirş û rûyê tehl kesê re nepeyive. Wextê ku tu peyivî birayê xwe yê misilman re, bila rûyê te beşaş be, kenûk be, mutebesim be. Înne zalike minel me'rûfî. Ev jî ji qencê ye. Yanî mesela rû be yanî mûyekê re ştexilî rûyê me welî kenûk û beşaş be, ev jî ji qencê ye. Werfa îzareke îla nisfi saq, cilê xwe yanî em jî kirasê xwe, etekê xwe yan jî pantorê xwe, şalwarê xwe hilkişîne heta nîvê saka lingê xwe, nîvê sakê. Sak mana çi ye? Yanî neqeba ehnîşk û gûzikê de jê re dibêjin ew hestgir wê de jê re dibêjin sak, yanî heta nîvê sakê. Yanî welî bila ne kurt jî be û ne gelê dirêj jî be. Welî manê me dirêjkirina eteka û kirasa li zemanê pêxemberê xwe de ebaya em bîjî der zemanê pêxemberê xwe elametê çi bî? Elametê kibrê bî. Yanî evqo ez zengîn im, evqo malê min heye, cilê min erdê re dixirî. Hem ne mu'inî muhafizekirina cilkên hûlî dirêj, malê min erdê re bixirî, wextê haşa mesela mûl Çoya tuwaletê yan jî mo em rêk herî re derbas biye, paq muhafizekirina wê ji qirîj û pîstahiyê jî zehmet e û zehmet e zor e û hem jî elametê kibrê ye. Cilê xwe welî dirêj neke. Werfa îzareke îla nisfi saq, kirasê xwe, fîstanê xwe, pêşiya xwe hilîne heta nîvê saka lingê xwe. Fe în ebeyte fe îlel ka'beyn. Heke tu bijî bila bila dirêjtir be, nexwe bila bê heta bi gûs bikê gûska te. Bin gûzikê neyexe, gûzikên xwe, gûzika lingê xwe, bin gûzika lingê xwe neyexe. Bila bê heta gûzikê. We îyyake we îsbal el îzarî, Nebiya te kirasê xwe dirêj bikî, fe inneha min el mexîletî, çimku ev ji kibrê ye, ev elametê kibrê ye. We innellahe la yuhibbul mexîlete, Xwedê hez kibrê, Xwedê Teala hez kibrê nake, hez însanê hezxweker û welî bije ez zengîn im û însana mirova biçûk bibîne, Xwedê hez wa nake û hez wa elametên kibrê jî nake. Ve în imru'un şetemeke ve eyyereke bima ye'lemu fîke la tu'eyyirhu bima te'lemu fîh fe innema webalu zalike aleyhî. Ve în imru'un şetemeke heke mirovek haşa dijûna bikite û ezmanê xwe li derheqê te de dirêj bike ve eyyereke te îbdar derîne, te sûcdar bike û îbdar derîne bima ye'lemu fîke. Bima ye'lemu fîke bi we tiştên ku li derheqê te de zane. Yanî zane ew eyb û qusûr te de heye an ew mesela ew kirêtî, nebaşî te de heye vêca bi wê wê bîne ziman û li derheqê te de bi wê bipeyive û te kêm bêxe, te eybdar derîne, Fela tu'eyyirhu bima te'lemu fîhî, vêca te bersiva wî nede bi wê, te bersiva wî nede wa tiştê ku nexwe tu li derheqê min de hûlî dibêjî, nexwe tu jî hûlî hûlî yî. E tu jî kurê filan kî, tu jî hûlî yî, tu jî mesela ev eyba te, qusûra te heye filan, bersiva wî nede, ew yanî derheqê te te'eyyir jî bike, te eybdar jî derîne û zimanê xwe jî dirêj bike li derheqê te de, Te wey wî wey wî neçê, wey wî çêneke, fe innema webalu zalike aleyhî, webalê vê, gunhê vê, stoyê wî de ye. Yanî ti bersiva wî nedî, ew jê re dibe guneh stoyê wî de, heq û hiqûqê te tebe stoyê wî de, tê heqê xwe axirete ji wî bistînî. Rawahu Ebû Dawûd we Tirmizî bi îsnadin sehîhin. Ebû Dawûd û Tirmizî bi senedek sehîh ev hedîsa he neqil kirine. We qale Tirmizî Tirmizî hûrî gote hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa he hesen e û spehî ye û baş e û sehîh e. Tirmizî hûrî gotiye. Hedîsa 797. Ve an Ebî Hureyrete qale, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be jê razî be gotiye, Beynema raculun yusallî musbilun îzarehu. Rojekê li mescida Pêxemberê Xwedê de zelamekê mêş kir, vica etekê wî, kirasê wî li erdê re dixira. Welî dirêj bî ji gûsko wî jî dirêjtir bî, diketa erdê li erdê re dixira, xirxiranda erdê de kaş dikir. Qale Rasulullah, qale lehu Rasulullah, Rasulê Xwedê aleyhi selam Pêxemberê Xwedê jê re hûrî got, Îzheb fetewadda, fezehebe fetewadda. Here destmêja xwe bigire. Çû destmêja xwe girt, thumme cae, hat, feqale îzheb fetewadda. Got here destmêja xwe bigire, feqale rehu le raculun, vêca vî zelam ke piş Pêxemberê Xwedê re got, Ya Rasulallah, ma leke emartehu en yetewaddae? Thumma sekette anhu, Gelo te çira got here destmija xwe bigire û cara dijî dîsa te got here destmija xwe bigire û piştîngê cara sisa êdî te dey nekir. Çira? Qale innehu kane yusallî ve huve musbilun îzarehu. Ew ewî nimêj dikir û kirasê wî gelli dirêj bî. Kirasê wî gelli dirêj bî yeqîn yanî tekil pîsîtahiyê bîya. Pîsîtahî beyîyê. Yanî dirêj, kirasê dirêj, em ji pantolê dirêj erdê re bixirî û manê me herî be, pîsîtahî be, yê ça çêbe ew ew pîsîtahiyê bibe yî wa cila here destmêja xwe bigire, manê me heta mo mêj bike divê cilê ma jî paqij bin, tiştê ku mane'ê nimêjê pêva tine be. Qale innehu kane yusallî we huwe musbilun îzarehu ga ewî nimêj dikir û etekê wî dirêj. Kirasê wî gelli dirêj, erdê re dixira. Ve innallahe la yeqbelu salate raculin musbilin. Xwedê nimêja kesê kirasê wî, etekê wî dirêj welî bi erdê re bixirî, Xwedê nimêja wî qebîl nake. Welî kirasê xwe erdê re bixirîne û erdê re erdê ve kaş bike, Xwedê nimêja wî qebîl nake. Zemanê me de em jî dîsa ereb kirasa, fîstana, em bêjin eba li xwe dikin lê zemanê me de em jî pantor hene, şalwar hene. û derpê hene, divê ew ji welî ne zêde dirêj bin. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin bi îsnadin sehîhin ela şertê Muslîm. Ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sehîh û muwafiqê şertên Muslîm, ew şertên Îmamê Muslîm rîwayetkirina hedîsa de ji xwe re danîn, welî gotê heçî muwafiqê, heçî munasibê va şertê hebe, wa hedîsa ez neqil dikim, yên de ez neqil nakim, ew gora muwafiqê wa şerta ye. Ebû Dawûd neqil kiriye, Muslim de derbas nabe, lê belê gora muwafiqê şertên Muslim in. Hedîsa 798. 798 gora rêza Riyadussalihînê, rîza Riyadussalihînê, Ve an Qeys ibn Bişr Teglîbîyî, Qeysê kurê Bişrê Teglîbî hate neqilkirin, qale, Exberanî ebî, bavê min ji min re got. Dibêje bavê min ji min re got, Ve kane celîsen li Ebi Derda, Li meclisa Ebû Derda de dewama meclisa Ebû Derda dikir. Ebû Derda jî sehabiyê Pêxemberê Xwedê ye, dewama meclisa wî dikir. Her tim li meclisa wî de bî, diçû sohbeta wî. Qale, Kane bi, vica bavê min hûlî dewam kir, Kane bi Dimişqe raculun min ashabin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yuqalu lehu Sehl ibnul Hanzaliyye. Li Dimeşqê, yanî Şamê, Dimeşqê, zelamik hebî ji sehabiyên Pêxemberê Xwedê aleyhisselam jê re digotan Sehlê kurê Hanzaliye, Sehl ibnul Hanzaliye, navê wî ev bî. Ve kane raculen mutewehhiden, zelamêk her bi tinê bî, yanî ti ca mesela qewî tegel insana nabî welî bi tinê bi serê xwe digera, qellema yucalîsun nase nadîren, yanî gelîk gelîk kêm kêm û bi insana re radiwiya rûdinê her wextê tinê bî. Înnema huwe salatun, yanî çi dikir? Nimêja xwe dikir bi cemaet, fe îza ferexe, wextê ku nimêja xwe xilas bikira, fe înnema huwe tesbîhun we tekbîrun, Tesbîh didan, yanî Subhanallah digoto, tekbîr didan, zikir dikir. Yanî dewamlî zikrê Xwedê dikir, tesbîh didan, tekbîr didan û Elhamdulillah, la îlahe îllallah yanî zikrê Xwedê dikir heta ye'tiye ehlehu, heta behta bifeteliya behta mala xwe. Nimêj dikir û piştê nimêjê ti naştexilî tesbîh û tekbîr tanîn heta tehta mala xwe. Femerre bîna we nehnu inde Ebî Derda. Rojekê der me ber me re derbas bî, em lik Ebû Derda rûniştibî. Feqale lehu Ebû Derda kelîmeten tenfe'una we la tedurruke. Kaş me re ştexalî welî bêje û feydê bide me, ti zerara zerar ji te re jî tê de tune be. Yanî zerar ji te re tune be û feyde bigihî me. Ji te alî kî alî ji me re bêje. Belê. Qale, Be'ese Resûlullahî serîyeten feqedimet. Pêxemberê Xwedê mufrezeyek esker rêkir, yanî qulfeyek esker rêkir seferekê û ew mufreze, ew qulfa esker, ew firqa esker fitilî. Wezîfa xwe pey anî fitilî. Fecae raculu minhum fecelese fil meclisi lezî yeclisu fîhi Resûlullah. Zelamik ji wa hat li mecliskê de, yanî nav hin însan de rûnişt, Pêxemberê Xwedê jî li wa de bî, yanî li wa dûra bî, Pêxemberê Xwedê jî rûniştibî, rûniştîbî wê de bî, rûniştî wê de bî. Feqale li raculin îla cembîhî, şiyê ber xwe va ra got. Yekê li ber wî va rûniştibî, wî hovalê xwe ra got, ew ê ku li meclisa Pêxemberê Xwedê de rûniştî. Lew re'eytena hîne elteqeyna nehnu wel edû, wextê ku em û dijmin, em û eskerên dijmin rasta hev hatî, xwezî te em dîtibiyayî. Me çim li êrxasî kir, xwezî te em dîtibiyayî. Fehemele filanun we te'ene, filan kesê hemle kir, hicûm da ser dijmin, we te'ene û dijmin hovalê reqîbê xwe birîndar kir, dijmin birîndar kir. Feqale xuzha minnî, got, aha veş te ra, aha veş te ra û ev zarba me û darba me û tam bike. Ve ene l-gulamul xifarîyyu, ez gulamekî xifarî me. Yanî pesnê xwe da, methê xwe da û xwe nav da. Got ez lawekî xifarî me. Fekeyfe tera fî qewlîhî hada? Ti li derheqê vê ştexaliyê de çi dibîjî? Yanî jî pirsî, got hovalekê me hû kir, vêca ti li derheqê vê peyivê de çi dibîjî? Nav xwe nav da, methê xwe kir. Yanî îftixara xwe kir. Tê derheqê wê de çi dibêjî? Qale ma arahu illa qed batala ecrehu. Vêca wî zelamê got, cewaba wî da, got, Ez welî dibênim, gura welî dibênim, gura qenaeta me ew e ku ewî mukafata xwe zea kir, ewî mukafata xwe, ucreta xwe, sewaba xwe beyhûde berda, çimku îftixara xwe kir. Ve zelamê hûlî me, mêrê hûlî me. Fesemi'a bidhalike akharu, Vêca yek dijî ber we ve ev şta haliya seh kir, feqale ma ra'a bidhalike be'sen, Got, Ez ti zerarê li vê de nabînim. Çira xêra wî bi beyhûde biçe? Ez ti zerara vê nabînim. Yanî xema wê nake. Îftixar yanî hemle daye ser dijmin û gotiye ez xifarî me û ez hûlî me, pesnê xwe de, methê xwe de, xwe nav de, ez ti zerara vê nabînim. Fetenaze'a heta semi'a Resûlallah. Resûlullah. Vêca welî mam hevû diva nav xwe de heta pêxemberê Xwedê dengê wa seh kir. Feqale subhanallah la be'se en yu'cere ve yuhmede. Vêca pêxemberê Xwedê got, Ecayîb! Yanî ma çi zerara wê heye? Yanî hem Xwedê mukafatê wî jî bide û hem methê wî jî bê kirin. Hem methê wî jî bê kirin, hem Xwedê mukafatê wî jî bide. Yanî xema vê nake. Feraeytu Eba Derdaî surre bîzalike. Min nêrî Ebû Derda bi vê keyfxweş bî. Wextê rawî ew ê ku yanî ew zelamê ku Ebû Derda gotî koştegalî ke ji me re bêje feyda wê bide me zerar jê zerar jê ne zerarê jî nede te. Wextê ev ca ev ştegalî he got keyfa Ebû Derda jê re hat û Ebû Derda bi vê keyfxweş bî. We ce'ele yerfe'u re'sehu îleyhî Serê xwe bilind welî serê xwe nifs kir bî guhê xwe doyê û serê xwe bilind kir lînê rî û ve yeqûlu ente semi'te zalike min Rasûlallah min Rasûlillah got heqîqeten te ev ji pêxemberê Xwedê seh kiriye ev peyva he feyeqûlu ne'am ewî jî got belê min seh kiriye fema zale yu'îdu aleyhî hetta înnî leeqûlu leyebrukenne ala rukbeteyhî Fema zale yu'îdu aleyhî, Welî got, Te ev ji pêxemberê Xwedê seh kiriye, te ev ji pêxemberê Xwedê seh kir, heta înnehu leeqûlu leyebrukenna ala rukbeteyhî, Min got qey yê rabi ser çûkê xwe. Welî keyfa wî hatê, min got qey rabi rûn li ser çûkê xwe. Qale, Femerre bîna yewmen axere, Rojek din jî ev zelamê he, ev sehabiyê pêxemberê Xwedê welî heşt tenê bînê dikira, Tekil ensanan biya, rojek dijî ber me re bûrî, feqale lehu Ebû Derda. Ebû Derda dîsa jê re got, Kelîmeten tenfe'una we la tedurruke. Ştexalîkê ji me re bêje, feydê bide te, çê feydê bide me, zerar zerarê nede te. Feyda me tê de hebe, zerara te tê de tune be. Belê. Qale, lena, feqale, qale lena Resûlullah. Vêca wî zelamê hûlî got, got Pêxemberê Xwedê hûlî ji me re got, El munfiqu alel xeylî kel basiti yedehu bis sedeqetî we la yeqbiduha. Ew kesê ku ji bo cîhada kofra, ji bo cîhadê mesrefê li hespê xwe bike, hespkê xweyî bike û mesrefê lê bike, wey wî kesê ye, dibe wey wî kesê ku Elî xêra dike, sedeqa dide û bi timî destê xwe nade hev, bi timî û sedeqe ji destê wî diherike. Ew kesê ku hespê xwe ji bo cîhadê, ji bo rêya Xwedê xweyî bike û mesrefê li ser hespê xwe bike. Thumma marra bina yawman akhara, Rojê dijî vêca dest ber me re derbas bê ew zelam, feqale lehu Ebu Derda, Ebu Derda dîsa jê re got, Kelîmeten tenfe'una we la tedurruke, Kelîmeyek welî ji me re bêje, ştexalîk welî ji me re bêje, feydê bide me, zerar zerarê nede te. Qale, qale Rasûlullah, vêca got Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Ni'mer reculu Xureymunil Esediyyu lewla tûlu cummetihî we îsbalu îzarihî. Got Pêxemberê Xwedê Hûlî got, Ni'me reculu el Xureymul Useydî yo. Xureymê Useydî çi însanek baş e, lê belê gulya wî ne ewqa dirêj bûya. Pirça wî, gulya wî ne ewqa dirêj bûya. We îsbalu îzarihî û etekê wî, kirasê wî ne ewqa dirêj biya û bi erdê re nexira. Yanî ev her du eyb û qusûrê wî hene. Febelexe Xureyme, ev ştexalî ço guhê Xureym, feeccele, feeccele, cih da ecele, vêca wextê. Ev ştexalî he seh kir. Cê de ecele kir. Feexeze şefreten Got şerfikê, kêrêkê ji min re bînin, feqeta'a bîha cummetehu îla uzuneyhî. Pirça xwe kur kir heta heta guhê xwe, heta guhê xwe yanî ewa ku zêde jê birî. We refe'a îzarehu îla ensafi saqeyhî, kirasê xwe jî kurt kir birî heta bi soka xwe yanî heta bin ehnîşka xwe re Qederê em jî bûstekê bin ehnîşka xwe re ji wê de birî qeysê de yanî jê birî kurt kir. Thumma mara marra bîna yewmen axera Veca rojê din jî ew zelam dîsa ber me re derbas bî, feqale lehu Ebû Derda, Ebû Derda jê re hûnî got, Kelîmeten tenfe'una wela tedurruke. Peyivekê ji me, ştexalîkê ji me re bêje, feydê bide me û zerara te jî tê de tune. Qale semi'tu Resûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûnî digot, Înnekum qadimûne ala îxwanîkum, hûn ê hûn wextê ku çoyî cem birayê xwe yê misilman, feaslihû rîhalekum. Em bijî barê heywana xwe, em bijî yanî cilê heywana xwe rast bikin. Welî bila ne barê hewa xwehr û pejmûrde û welî ketî û welî neçine. Yanî bila barê em bijî semera Em jî kurtanê heywana hewe bila rast be, bila cilkirî be û bila zîna wê spehî be filan welî yanî fe eslihû lî barê hewe bila spehî be û welî çêkirî be we eslihû lîbasekum bila cilê hewe rastkirî be ser û cilê hewe spehî bin heta tekûnû keennekum şametun finnas welî Welî yanî hoş xwe hebin, hoş ser û cilê xwe û heywana xwe û hespê xwe û deva xwe welî hojî hebin, yanî hûn weke nîşanekê li nav insana de bî, hûn nav insana de eşkere bî û her kes bijîn ehe misilman hûlî bi disiplîn in, hûlî û muntezem in, hûlî ser û cilê we spehîn in, paqij in. Fe innallahe la yuhibbul fuhşe wele tefehhuşe, Xwedê heş tişta Pîsîtahî, bêheyatî û nake û heşwa kesê ku tefehuşê dikin. Yanî xwe li tiştê hûlê diqamîn heşwa jî nakin. Xwişk û birên dera bila li dersa me li vê dê bisekine heta dersê kiyameya di bimînin xêr û xweşiyê de.